Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî salatu weselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevana, gelê xwişk û birayên hêjayê Misliman, Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin, ser çavar hatin, ehlen ve sehlen. Gelê temaşevana, em ê dîsa ji Qur'ana pîroz anayasa, qanûn û rêbaz û nîzam û sîstema ku Allah Teala ji me re şandî, Ku rehber e ji me re, ji bo heyata û jiyana xwe ya dinyayê em çawa bimeşênin. Rebbê alemê ji me re şerîetek yanî qanûnek, anayasakek şandiye bi wasîta pêxemberê xwe Muhammed aleyhîsselatu weselam Quran û sunnet. Ev her du divê ku di heyat û jiyana me însana de bibine rehber, bibine qanûn, bibe anayasa. Yanî ev Quran nehatiye hema ku tu bixwînî û dênê dereha. Ev Quran hatiye ku em di heyat û jiyana xwe de bikine hakim. Yanî di heyat û jiyana xwe de ya namê qanûnê Allah Teala bikine hakim, ya namê qanûnê însanekî weke xwe. Yanî hinek însanê weke me ku di meclisan de, di parlamentoyê xwe de yasa û qanûna derdixin, haydî yan tê wan qanûna tê di heyat û jiyana xwe de tê bikê hakim, yan jî tê qanûna Allah Teala ê ku tu xuliqandiye min xuliqandine, kaînat xuliqandiye kiriye ber xizmeta me de bi team û fêkî û oksîjen û av û ni'metê xwe ê bêhed û hîsab ku dane me, yan tê qanûna wî meşênê. Yanî însan mecbûr e îlla heyata xwe, jiyana xwe li gorî hinek qanûna bimeşênê. Êdî yan wê qanûnê ku şeytan didênin, şeytanê beşerî, yan wê bi qanûna wa heyat û jiyana xwe bimeşênê, yan jî wê bi qanûna Allah Teala bimeşênê. Yanî Rabbê alemê dibê Qur'ana pîroz de dibê Eyehsebul însanu ey yutreke suden. Qey însan ji xwe re hesêb dike wilo zan dike ku dev jê were berdan bi ser û dilê xwe bê. Yanî însan li vê dinyayê bi ser û dilê xwe heyat û jiyana xwe bimeşênê qey însan wilo zan dike na bila zan neke. Yanî ey însan me tu serberdayî nehiştiye. Ey însan me tu bi hêviya te ve me nehiştiye ku tu ji xwe re Li gorî xwesteka xwe tu qanûn û nîzama ser serê xwe û ser serê însana çêkê. Yanî Xaliqê me Allah Teala ew ê li ser serê me qanûna çêkê, qanûnê xwe şiyandina. Em rabin em bê wela em ê dev ji van qanûnê Allah Teala berdin. Bila partiyê me yê siyasî A partî B partî bila qanûn û nîzama çêkê. Em heqê hakimiyetê û rêveberî û qanûnçêkirinê em ji Allah Teala bistên û bidin hinek kesa van serok û mezinê xwe va partiyê siyasî. Eva hingî ev însanê wilo dibe kafir. Lewra Allah Teala dibêje îbadet ji min tenê re ye. Bila ji min pê ve îbadet ji kesî dî re nekin. Ê îbadet ne li me ji tenê ye. Heqê hakimiyetdainê ew jî îbadetek e. Yanî tê heqê îbadetkirinê tê bidê kê? Divê ku em bidin Allah Teala. Tu bidê hineke dî eva manet tu wa dikê Rabbê xwe tu ji wan îbadet. Heqê hakimiyetê yanî qanûnçêkirinê. Heqê qanûnçêkirinê kî ye? Ji kê re bê? Ji Allah re bê. Ê vî heqê Allah Got qanûnçêkirin heqê wî ye, tu ji wî bistênê tu bidê hinek kesan ava tu îbadet tu ji wan dikî. Bê çawa secde heqê Allah tenê ye. Tu ji xeyrî Allah Teala tu ji hineke dî re herê secdê. Bê çawa ebû şirk Allah Teala vê qebûl nake. Eynî wilo hakimiyet jî hukmdayîn Yanî hukmkirin, qanûnçêkirin jî ev jî heqê Allah Teala ye. Tu vî heqî ji xeyrî Allah te bide hinek kesa ve te te wan kire şirîkê Allah Teala, te şirk çêkir. Rabbê alemê jî dibê wela yuşrîku fî hukmîhî eheden. Allah ti kesî di hukmê xwe de nake şirîk. Rabbê Alemê di suretê Furqan ayeta 63 de hinek wesf û nîşanê Îbadurrehman, ebdê Rehman dide. Yanî dibê ku Îbadurrehman navekî Allah Teala Ar-Rehman yanî ku li vê dinyayê rehma xwe li hemû kesî dike, li hemû tiştî dike. Yanî wesfê wa dibê ku çawa bê. Ve Îbadurrehman Heçîka Îbadurrehman in, ellezîne wan kesê ku yemşûne alel arzî hewnen. Ser wê erdê dimeşin wilo bi dilnizmî, bi nefspiçûkayî dimeşin. Ne bi qurretî, ne bi kubarî. Ve îzâ xâtebehumul cahilûn û dema ku însanê cahil û nezan bi wan re xîtabê dikin, qalû dibêjin selamen. Dibê selam in. Yanî em selametiyê ji we re dixwazin. Em ti zerarê em nadine we. Û wellezîne ewanê ku yebîtûne lî rabbihim ji Rabbê xwe re şeva xwe derbas dikin succeden we qiyamen yanî sicûda dikin û qiyamê dikin yanî îbadet dikin, limêj dikin. Şeva xwe bi îbadet derbas dikin. Îbadurrehman ew in. Û dîsa wesfeke wan ev e, Wellezîne ewanê ku yeqûlûne dibêjin Rabbena ey Rabbê me Rabbena srif enna ya Rabbî ser me bizîvirêne ezabe cehennem. Ezabê cehennemê ser me bide alîkî. Ezabê cehennemê Ser me bide alîkî. Lewra inne ezabeha muheqeq ezabê cehenemê kana xerama yanî lazim e qut nabe ji însanê kafir û zalim. Aleykum selam ve rahmetullah ve berekatuhu Seyda ser çavar ehlen ve sehlen. Ezabê cehenemê ezabekî berdewamî ye. Ti carî ji wan qut nabe. Ê ku kete cehenemê de ti carî ser kafira qut nabe. Êdî ya Rebî tu vî ezabê cehenemê ser me bide alîkî. Înneha muheqeq. Ev cehennem saet musteqerren we muqama. Cî sekin û cî mayîneka pîs e. Ezabê cehennemê yanî cihekî zaf pîs e. Û dîsa Îbadurrahman ev in, Wellezîne ewanê ku îza enfeqû dema ku mal dinifiqêne xerc dikin, lem yusrîfû zêdeyî îhtiyaciyê xerc nakin, we lem yeqtirû û zêde destengiyê jî nakin. We kane beyne zalike qawamen di navbera her dua de rêke nîvî dimeşênin. Ha ev in yanî Îbadurrehman. Û hê jî wesfê wan dibêje ya herî girîng, Wellezîne ewanê ku la yed'ûne me'Allahî îlahen axera bi Allah Teala re îbadet ji îlahekî din re nakin. Bi Allah Teala re îbadet ji hinek îlahê din re nakin. Yanî ji xeyrî Allah Teala îlah zaf in. Allah Teala wan îlaha qebûl nake dibê bi min re yanî hûn ê di tiştan de biya min bikin îbadet ji min re jî bikin û di tiştan de jî hûn ê îbadet ji îlah ne dinê re bikin na qîma hûn nayê. Dibê got tu bi Allah Teala re tu îbadet ji ti îlahekî dî re nekî. Ê halê hazir zafê milet çi ne muşrik in. Yanî pirê wana tamam Hebûna Allah Teala qebûl dikin. Tişna de îbadet ji Allah re jî dikin, biya Allah Teala dikin. Lê di tişna de biya van îlahê sixte jî dikin. Bi Allah re îlahne xwe yî din jî digirin. Heta qanûnê van serok û mezinê xwe yî partiyê siyasî vayê layiqê demokrat, komünîst, sosyalîst qanûnê wa ser qanûnê Allah Teala re digirin. Divê ku bi Allah re tu îbadet ji ti îlahê dî re nekî. Naxwe tu ji xeyrî Allah tu ji kê re îbadet bikî mane wê ew e tu wa jî dikê îlahê xwe. Ve la yeqtulûne nefse elletî harramallah Ew nefsa ku Allah Teala kuştina wê heram kiriye wê nakujin. Îlla bil heqî. Îlla bi heqî. Yanî heta kuştinê heq neke ew jî di çerçeve û sînorê ku Îslamê daniye. Mesela yek yekî bikujê Qisas yê jê were standin. Mesela wî heq kiriye. Yekî zewcandî zinayê bike, çar şahid li ser xuya bikin, ew jî yê were kuştin. Ve la yeznûne û ewanê ku zinayê nakin. Ha Îbadurrehman wesfeke wan ev e. Ve men yef'el zalika kesê ku leqayî va tişta bibe yanî tişna ji va tişta bike Yanî wê nefsa ku Allah Teala kuştina wê heram kiriye bikuje yan zinayê bike yan ji xeyrî Allah Teala îbadet ji hineke din re bike yelqa esama awanha wê leqayî gunehekî werin. Ew ê leqayî cezayekî bibin. Û yudâ'ef lehu'l ezab. Wê ezab jê re qat qat bibe. Yewmel qiyametê roja qiyametê ve yexlud fîhî muhana. Û wê di wî agirî de wê ebedî bimêne û halûkonê wî muhana. Rezîl û riswa bûyî. Ew ê rezîl û riswa wê bimênê. Ha îlla men taba, îlla kesê ku tobe bike we amene wî dî îmanê bênê we emîle salîhen û karê salih bike fe ulaîke ha vanê wilo yubeddîlullahu seyîatîhim hesenatin wê Allah Teala neqenciyê wana biqulbênê hesenat yanî wan gunehê wa wê biqulbênê ji wan re xêr we kanallahu gafûran rehîma Allah Teala ji xwe yî gafûr e û yî gafûr e û rehîm e ji bawermenda re yî gafûr e û ji misilmana re yî rehîm e ehlê rehmê ye. Ev roja qiyametê misilmana dixefirênê û rehma xwe li we bike. Lê qet'iyen we qet'iyen roja qiyametê Allah Teala kafira efû nake û rehma xwe li kafira nake. Ha ku li vê dinyayê Tobe bike. Mesela Allah Teala got îlla got tobe bike û îmanê bênê. Avê Allah Teala wî efû bike. Lê wela got vê dinyayê tobe nekiribe ew bi kafirtiya xwe miribe efû jê re nîne. Cê wî ebedul ebed cehennemê ye. Wemen taba. Kesê ku tewbe bike û amile salihan û karê salih, emelê salih bike. Emelê salih çi tiştê ku Allah û Resulê wî gotiye qenc û baş e, wa bike. Fe innehu muhqeq ew yetûbu îlallahî ew divegerê bal Allah Teala ve metaba û divegerê bal Allah Teala ve. Û dîsa wesfek ji wesfê van îbadurrehman wellezîne la yeşhedûne zûra ewanê ku hazirî vir û derewa nabin û şahdebûna bi virra jî nakin. We îza merrû billexwî dema got ber tiştê pûç û beredayî re derbas dibin jî merrû kîram in. Derbas dibin bi qencî û başî derbas dibin. Yanî têkilî wan xirabiya nabin. Û dîsa jî wesfê wan a Wellezîne wanê ku îza zukkîrû bi ayatî rabbîhim wetê ku ayetê Rabbê wan ji wan re têne bibîranîn lem yexirrû aleyha ser wan re derbas nabin summen we umyana bi kerîtî û korîtî ser wan ayetan re derbas nabin. Yanî guhê xwe dine wan ayeta, ji wan ayeta fam dikin, wan ayeta dibînin, îbret ji xwe re jê digirin. Û dîsa Yek ji wesfê wan, Wellezîne ewanê ku yeqûlûne dibê Rabbena, hey Rabbê me, heb lena, ji me re hibe bike, hediye bike, min ezwacîna, ji pîrekê me, we zurriyatîna, û ji zarwê me, zurriyetê me, qurrete a'yûnin, hineke ku ji me re bibine roniyê çava, kêfxweşiya çava. Yanî jin vê diayê vê diayê bike, Yanî bê ezwacê me yanî mesela behsa mêrê mêr dike yanî mêrekî ku ji me re bê roniya çava. Mêr vê diayê bike yanî dibê ya Rebî ezwac ne bide me yanî jineke ku ji me re bibê roniya çava kêfxweşiya çava. Wecealne lilmutteqîne îmamen û ya Rebî me ji însanê teqwadar re me bike pêşkêş, me bike îmam, me bike serok. Me neke pêşkêşê xiraba. Yanî ana got rêke qenc bimeşênê wê însan jî bi çav te bikin wê wene wê rêya qenc ava tu bûyî pêşkêşê qenca. Ê tu rêke xirab bimeşênê ê wê însan jî di wê riya xirab de wê bi çav te bikevin ava tu bûyî îmamê xiraba. Ha ulaîke ha vanê wilo yuczewunel ğurfeta ha vanê wilo Allah Teala wan xelat dike bi ğurfê, bi wan xanî odê cennetê. Bi sebeb çi? Bîma seberû bi sebeb ku di dinyayê de sebir kiribûn li ser îbadet sebir kiribûn, li ser belaya sebir kiribûn, li ser cîhadê sebir kiribûn. Ve yuleqewne fîha û di cennetê de yê wene pêşbazîkirin tehiyyeten ve selama wê wene pêşwazîkirin bi tehiyyet, bi hurmet û bi selam. Yanî wê melaîket her tim wilo bi hurmet û bi rêz û bi silav wê êne pêşiya wan e, wê di ber wan re derbas bin. Û xalidîne fîha wê heta hetayê wê di wa cenneta de bin. Heta hetayê wê di wa cenneta de bin. Hesunet musteqerren ev der cennet devereke xweş e ji cî sekinê ve we muqamen ew jî meqamekî cih sekineke çiqa xweş e. Belê mezin Allah Teala ya kafira tehdîd kir got behsa cehenemê goyê bikevine cehenemê de. Erê. Goyê bikevine cehenemê de. Bereke pîs e ji wan re. Û wê ebedî tê de mênin. Û ya misilmana jî goyê bikevine cennetê de û ebedî tê de mênin ew jî devereke xweş e ji wan re, cîsekineke warekî xweş e. Qul dibêje ya Muhammed ji wan re ma ye'be'u bîkum Rabbî Rabbê min ma ew ê çi ji we bike? Yanî wê çi qedr û qîmetî bidê we lewla duaukum heger ne ji duayê we bê, ne ji îbadetê we bê. Dua bi mane îbadet jî tê û mane duayê ku em ji Xwedê dixwazin ji xwe ew xwestin jî îbadetek e. Yanî Allah Teala dibê xwestinê ji min tenê bikin. Bê çawa secde dibê ku ji min tenê re bê. Eynî wilo xwestin jî dibê ku ji min tenê hûn bixwazin. Yanî tu ji Allah Teala tu tişta bixwazî dunya û axiret hema tu çi dixwazî bixwaza ew xwestin bi xwe îbadeteke tu pê Xudan xêr dibê. Yanî ne lazim e îlla tiştê ku te xwestî eynî wî tiştî Allah Teala bidê me, bidê te. Û te got ya Rebî xanîkê bide min, erebekê min, texsîkê bide min û texsiya te çênebû. Ew xwestina ku tu ji Allah Teala dixwazî hew bi xwe jî xêr e, îbadet e. Deyîdê Allah Teala ew ê xwestina te beredayî pûç bernadê. Hey tu pê Xudan xêr dibê û êdî yan wê Allah Teala wî tiştê ku tu dixwazê wê bidê te yan tiştekî jê çêtir wê bidê te yan jî li axiretê yê heqê wê xwestina te wê bihêlê di cenetê de wê bidê te. Yani ti carî ew xwestin vala naçe. Û bi mana dua mana îbadet. Yani taat û teslimiyet her. Yani ku hûn îbadet ji Allah Teala re nekin. Ê çi qedr û qîmetê we heye? Yani Allah Teala me çêkiriye ku em jê re îbadet bikin. Îbadet çi ye? Tiştê ku Allah Teala gotiye bike bike, tiştê ku gotiye neke neke. Yani ku hûn ji Allah Teala re îbadet nekin yani çi qîmetê we li cem Allah Teala heye? Yani mesela tu çê şirketekê te tişixulî. Ku tu biya wî patronî nekê, ew îşê ku midûr, patron daye ber te tu wî îşî nekê. Ya xwediyê şirketê ma yanî ji kulê çavê te ketiya, ma çi îşê wî heye ku te bênê şirketa xwe perekî belaş bidê te. Yanî ku tu biya wî nekê, tu îşê şirketê nekê wê heydê berî te bidê. Ya Allah Teala jî me xuliqandiye ku em jê re îbadet bikin, ku em jê re îbadet nekin çi qedrê me heye? Tu qedr û qîmetê me li cem Allah Teala namênê. Rabbê alemê dibêje çi? Ya eyyuhennas gelî mirova inna xeleqnakum min zekerin we unsa. Allah Teala dibêje çi? Dibê inna xeleqnakum ya eyyuhennas gelî mirova inna xeleqnakum min zekerin we unsa. Muheqeq me we ji nêrekî û mêyekî xuliqandiye. Yani ji Adem û Hawa. Li tearafu ji bo ku min hevdu nas bikin. Ê deyîdî inne ekremakum indallahi qençtirê we baştirê we li cem Allah Teala etqakum. Kî ji we bêhtir teqwadar bê, kî ji we bêhtir emr û fermanê Allah Teala re îtaatkar bê, tişta ku Allah Teala gotiye bike bike, tiştê ku gotiye neke neke. Evî bêne cih yê herî qîmet li cem Allah Teala ev e. Ê dema ku teqwayiyê neke, îbadet ji Allah Teala re neke, Çi qedr û qîmetê wî li cem Allah Teala nîne. Allah Teala dibê vanê wî weke dewaran e, weke heywanan e. Yani kafir li cem Allah Teala dibê weke heywanan e. Ji heywanan jî bêtir ya xwe winda kirine. Dibê evan kafira dibê bila çend rojê dinyayê li keyf û zewqa xwe mêzênin, bixwin vexwin, keyf û şahiya xwe bikin, vegera wan bal cehenemê be, roja qiyametê bikevine cehenemê de. Û ji xwe dibê ev kafir dibê tiştekî ji heyata dinyayê fêm nakin îlla wilo keyf û çend rojê dinyayê bixwin û vexwin, ji xwarin û vexwarinê pê ve ji ti tiştî dî fêm nakin. Îlla zahir min el heyat dunya. Dibê ev kafir seresera ê heyata dinyayê ji xwe re zanin yanî. Yanî sereserê heyata dinyayê bixwe vexwe û xilas. Nabê ka ez ji bo çi çêbûma, ez ji bo çi hatime xulikirin, Allah Teala ez ji bo çi çêkirima, wezîfa min çi ya, Rabbê min kî ya, ez wî Rabbê xwe yê heqîqî Allah nas bikim, ez ê dîsa herime ber destê wî, naxwazî îtaata wî bikim. Ew ê dê nizane. Meza ferqa Misliman û kafira ji ev e. Misliman zanê ku yekî wî xuliqandiye û ji bo çi xuliqandiye, divê ez ê wî nas bikim ji xwe re. Ez ê wî Rabbê xwe nas bikim. Bê kê ez çê kirima? Ka ez wî nas bikim ya? Ez wî nas bikim kî ya? Çi kesek e? Çi ji min dixwazê? Veqer ez îtaatê jê re bikim. Ev êdî kafir a nizanê. Yanî nizanê. Ama wilo weke heywan e dixwe û dibexwe xilas. Weke ana tu çolekê de herê Çolekê tî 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 birçî mêzinê te herê deverekê binê darekê gova li wê de sifreke xwarinê raxistiya sifreke xwarinê li wê dirê ya û hazir e li wê çolê û li ber wê kehniyê û li ber wê siha darê li binê wê darê sifreke xwarin texlît texlît xwarin li wê dirê ya bê çi îhtiyacê te heye li wir e ava cemidî xwarin filan bêvan. Yek heye yahûd bê ka ev sifra xwanê ji kûdê hatiye, ez li vada bigerim, ma ne ev sifra xwanê ji ber xwe li vêdê çênebûa, divê ka ez ê li vada gerimê me ev sifraya xwanê kê ya. Digerê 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 dimêzênê yekê li wada ya, xwediyê baxçê ya, sifra hazir kiriye. Û sekiniyê dibê ka ez tenê naxwim, belkî hinek li vada mêvan jî werin em bi hev re bixwin. Yahu zanê ku ev sifre ji ber xwe nehatiye vir. Ev sifreya kê ya? Ez li xwediyê wê bipirsim. Ez bê izna wî, bê destûra wî nekevime vê ser vê xwanê de. Ya şexsek heye halo ya û şexsekî dî heye. Ji bo ku birçî bûa. Betiliyan wê çolê teabiya tî bûya birçî bûya tê nav baxçekî binê darê û vaya sifra xwanê li wê de ya. Û hema weke heywan e weke dewar e dikeve ser de. Têr dixwe yaw nabe yaw ma ka ev sifreya kê ya? Kê daniye vir? Ji bo min danîne wir? Ka ez xwedî bigerim filan bêvan. Wama dikeve ser de yaw bi çiqa xwaneke xweş bû. Û êdî radibe behsa xwanê dike xurana halo bab xwanina halo baba halo ba halo halo êdî behsa wê dike. Ya dibê mêzin e. Dibê min ev xwanê jeb derxist. Ez zanim di vê xwanê de çend gram xwê heye, çend gram çi heye, nizam çilo çêbûye û nizam çi çêbûye û çend texlîd maharat tê de hene. Bê mêzin çiqasî aqilî ma. Ya tî neyê aqilî. Tu darawa dikî, tu heywan î. Gotî aqilî bana, tê li xweyê wê xwanê pirsî bana ka ev xwarin ya kê ya? Kê aniye vir? Ji bo çi aniye vir? Tê li xwediyê wê gera bana. Ev êdî aqilî bû. Haydî Musliman jî li vê dinyayê li ser vê erda Allah Teala ava Allah Teala dibe xwê, çavê Allah Teala ku dane wî pê dibînê, taam û fêkî roj û heyv û stêrka dimêzênê, li teyrika, li kulîlka, li kurmika, li kêzika dimêzênê dibê maşallah ji Rebbê alemê re, Rebbê alemê ev çêkiriya. Ev xwedayekî va heya, Rabbekî va heya, ji ber xwe çê nebûna. Yaw ez ji ber xwe çê nebûma, yekî ez çê kirima, ka çi ji min dixwazê, ez wî nas bikim, ez ê kitaba wî bixwînim, pêxemberî wî guhdarî bikim, deqen ez wî nas bikim. Ez ê dîsa bimirim herim ber destê wî. Ew ketiye pey vê de. Û awê dî Meyo, em hatine vê dinyayê bixwin, vexwin keyfa xwe mêzên. Ha kafir eynî weke wî dewarî ne. Sere sere zanin. Tamam zanê ku xwarin e. Li wê çolê xwarin dît zanê ku xwarin e. Tamam. Heywan jî zanê wextê ku bi çav geya dikeve diçe wî geyayî dixwe. Ew jî weke heywan e. Yanî kafir weke heywan e, weke dewar e. Rebê alemê dibêje, ne ez dibêjim. Ê piştî ku Rebê alemê got ez jî ebdê wî me, ez kolê wî me mecbûr ez weke wî bêjim. Rebê alemê dibê ûlaîke hum kel en'amî. Dibê van kafira ê ku guhê we heye hesa ayetê me nakin. Çavê we heye ayetê me nabînin. Qelbê wan heye fehm nakin. Dibê ûlaîke hum kel en'amî. Dibê ev weke dewaran e, dewar. Bel hum azallu. Ji heywanan jî bêhtir riya xwe winda kirine. Ha kafir wilo ne. Kafir dewar in, heywan in. Kafir kî ne? Çiqa kesê ku îslamê dîn ji xwe re qebûl neke, ji xeyrî sîstem û şerîeta nîzama îslamê herê qanûn û nîzameke dî ji xwe re bineqênê, îlahekî din ji xeyrî Allah Teala ji xwe re bineqênê, ew kafir e, dewar e, heywan e û kafir zalim in. Fêmo. Erê, wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangawa. Aziya ma herî dawî ev e hemd û pesn her jî Allahê re bin û Rebbê alemê. Belê kerem kin û bi xêr hatin. Selam aleyküm Seydayê min. Te sax be inşallah Aleyküm Xwedê Teala selam. xêra xwe bide te Rebbê. Xwedê Teala ecrê te qebûl bike û nîmeta xwe bi te temam bike inşallah. Me tev de inşallah Allah Teala me bike Amîn xizmetkarê inşallah. İslamê inşallah. Seydayê min tu zanî di va roja de keçikeke ya Diyarbekir got afata hate serê wê neka heqê wê de jî piçekî bi xêr û selamet inşallah tu misaît bî ji me re hinek nesîhet nabike Seydayê. Ê baş a em ê derheqê wê de jî em ê xeber bidin. Vêga zanê em çi bêjin al ewil em bêjin wan zalime zalimê di merteba ewil de û zalimê ber perdê û yê pişt perdê. Millet li zalimê sahnê ê ber perdê dibînê, behsa wî dikê, lanetê lê dibarînê, lê zalimê pişta perdê te dî dibê qemera erqesî, perde erqesî, pişt perdê, pişt qemerayê milet wê dê nizanê, ser wê nasekinê. Ez ji ê ser sahnê zêdetir ez dixwazim ê pişta perdê, pişta qamerayê dixwazim behsa wa bikim. Em berê ji xwe bê ew zarok masûm û bêguneh e, ew ji xwe li ba Allah Teala ew bêguneh e, cihê wê cennet e. Ê ser sahnê ji xwe ew her kes zanê û lanetê li wan dibênenê. Ê pişta sahnê, pişta perdê, pişta kamerayê. Heya kesî jê nîne dixwazim milet ji wê nuqteyê re hişyar bikim. Sersebeb guav sed sal e. Ev sîstema laîq û demokrat a komûnîst û sosyalîst ku di nav me de ye. Ev sedsala 5 nesil bi vê sîstemê di bin vê sîstemê de mezin bûne. Yanî ev nesil 5 nesil, ev 5-6 nesil yanî pelê kîjan darê ne, fêkiyê kîjan darê ne? Vê dara ku ev 100 sal e ya laîq û demokrat e. Bavê wan, kalê wan û neviyê wan hemû ev 5 nesil in di va mekteba de. Di bin sîstema laîq û demokrat de mezin bûn. Ev 100 sal e ne îslam hakim e. Ev 100 sal in ka dengê xwe niha nekin. Ev 100 sal e ne bi eğîtîma îslamî di mektebê îslamî de eğîtîm dîtine vî 5 neslî. Ev 5 sal in ne li ber televîzyonê rêze fîlm û dîzî fîlm û şano û tiyatroyê îslamî mezin bûne. Bi qezetê xwe ve, bi dergiyê xwe ve, bi televîzyonê xwe ve, bi rêze fîlmê xwe ve, bi sîstema laîq û demokrat, bi mektebê xwe ve, bi hemû tiştê xwe ve ev 5 sal li ber wan mezin bûne. Ê helbet netîce wê ev bê. Yanî her cara ku wê olayiyeke hal û wehşeteke hal û wê biqewimê em ê dayîn behsa tetikçî. Ê got ser perdê, ser sahnê xuya dike. Em ê behsa wî bikin lê ev tetikçî ji ku dirê xwedî bûye? Li ber kûjan eğîtîmê mezin bûye? Ev û bavê xwe kalê xwe ev sê nesil in, çar nesil in ji vê mektebê û ji ber va dîzî fîlmî ya û ji va rêze fîlme û ji vê Türk sînemasî û vê Yeşîlçamê û va tiyatroa û va şirqî û kilam û sanatçiyan li ber va mezin bûne. Ê di netîcê de helbet wê tiştê hal û çê bibin. Êdî heta ku em ser sebeb ê heqîqî em nas nekin, em wî deşîfre nekin, em behsa wê nekin. Wê hero hineka hal û olayîna hal û wê çêbin. Normal e. Yani ez vêya normal dibînim yani. Yani weke tu erebê tu kaş de berdê û bê firên û kaşa û tu firênê wê tu nedênê tu nehildê û tu dênê ya tu bê çilo xindirî ya normal e wê bê xindirî ji xwe got ne xindirê ecêba erebe tu kaş de ya û tiştek li ber tekelê wê nîna û te firên jî te daniya ya ji xwe ev erebe bisekinê ecêba ji xwe gere ev erebe nesekinê gere di wî kaşî de bixindirê ya dibê ev erebe çilo xindirî yani ji xwe gereke bixindirê ya 100 sala ev 5-6 neslin di binê vê sîstema halo de mezin bûwa normal e ku ev tişt çê bibin. A êdî em bê çi? Allah Teala vê sîstema ku hatiye bûne sersebeb ku ev 100 sala anîna û yê ku vê sîstemê xwedî dikin. Ew milletê ku dibê terefdarê vê sîstemê van partiyê laîq û demokrat xwedî dike, ji piya dihêlê, bi rayê xwe, bi oya xwe, piştgirî û terefdariya xwe, heta xwe ser wa partiya xwe dine kuştin. Bira û bira ser wê partiya xwe ya siyasî yek a partiyek bê partiya hevdû dikujin, xwe ji hev dixeyîdênin. Ê helbet normal e. Ev tiştê hal û çê dibin. Êdî Xwedê heta ku ev sîstem di nav me de bê, wê olayê hal û zehf qewmin. Behsa dibê berê yek çibû mêvandarî, gelek cara min ev behs kiriye ez ê dîsa bêjim. Got yek diçê mêvandariyê êdî tê berê tuwalet ne li hundir wa bûn, li derve tuwalet. De êdî nîvekî şêvê ev mêvan tuwaleta wî tê. Tuwaleta mêvan tê û sekî xwediyê malê heye sekî har. Ji tirsa wî sey newê li derkeve derve nikare herê tuwaletê. Wî di tuwaleta wî jî lê giran tê lê zor tê. Ama zarokî xwediyê malê zaroka dergûşê de ye. Li wê dirê ye. Ama wî zarokî ji dergûşê derdixe û di dergûşa wî de tuwaleta xwe dike. Û dîsa zarok dênê dergûşê û zarok dergûşê de dipêçê. Lê hedan û tebata wî zarokî nayê. Ev zarok. Êdî digirî digirî serê sibê diya wî tê dergûşê divekê. Dergûşa zarokê dibê ka çi derdê zaroka min e? Çima zaroka min digirî ya û hadanî û tebatî pê nakeve û digirî û digirî. Hal û zarokê hal û divekê ji pêçekê ji dergûşê dimêzênê çi bibînî? Yanî govaya zarok bin xwe lewitandiya. Bi pep û li vê ecêbê. Hê min ecêbê halo nedîtina. Yanî zarok û tuwaleta halo. Divê min ev ecêbê halo nedîtina. Mêvan jî li wê dire dibê xwe min ê dibê bi Xwedê heta ku ev seyê har, ev seyê reşê har li ber deriyê we bê, hûn ê gelek ecêbê halo hûn ê bibînin. Hûn ê gelek ji va ecêba hûn ê bibînin. Wê her ro mêvanê we werin û ji tirsa sa newêrin derkevine derva ê îlla wê devereke hundirû de wê kin ma nikarin xwe bigirin mecbûr wê deverekê de kin. Ê de êdî heta ku ev sîstem evan partiya layîq û demokrat di nav me de bin wê ecêbê hala me gelekî bibînin. Ê eger ku îslam hakim bana îslam dibêje çi? Ewil însanî perwerde dike tirsa Allah Teala dike dilê wî de. Wê ewil bi zarokatî tirsa Allah Teala bike dilê wî de. Ê got tirsa Allah Teala bi îman mezin kir tirsa Allah Teala kire dilê wî de êdî ne hewceye bekçî, esker, polîs nobeta wî bigirin. Êdî digot tirsa Allah Teala kete dilê wî de diziyê jî nake, kuştinê jî nake, xirabiyê nake, sebê tiştekî nake. Wê bê Allah Teala min dibînê. Wextê ku zarok hê di ana sinifiyê de heta unîversîtê bi vê zêhniyeta îslamî mezin bibin. Û ev dewleta îslamê di ber tirsa Allah Teala ne jî hema wilo tirs tenê çênabe. Hema wilo wehza wehza wê di bere jî wê bêgowin kuştinê bikin wê ayeta ku dibê welekum fil qîsasî heyatun ya ulil elbab. Ey hişmendino ji we re di qisasiyetê de heyat û jiyan heye. Mezin ku hûn bikujin hûn jî wine kuştin. Watê ku vî jî bêne bîra wa dewleta îslamê ku bêmêzin e. Kesê ku kuştinê bike ez nikarim wî deh sala 20 sala di hepsê de xwedî bikim. Ew jê were kuştin. Watê ku ev jî da jalîkî ve tirsa Allah Teala û jalîkî ve qisas anî bîra wî îdî nema diwêrê herê kuştinê bike. Ê dewlet çi dike? Dewlet di sêrî de tirsa Allah Teala di mektebê de nade wa. Wa bi eğîtîma îslamî mezin nake û bi wa daye fêmkirin dibe ku hûn kuştinê bikin hûn hezar însanî jî bikujin ez garantiyê dime wa wa nahêlim aqrebayê wa însane we lînç bikin ez ê we ji nav lapê wan aqrebaya xilas bikim ez ê we zû kime hepsê de û ez ê di hepsê de nobeta we girim ez we li derve bihêlim wê werin heyfê li we bihêlênin dewlet dolaylî vê garantiyê didê wa. Dibe ez nahêlim ku aîla wî meqtûlî te lînç bike, ez ê te ji nav lapê wî xilas bikim, te kime hepsê de û di hepsê de jî ez ê te xwedî bikim. Ê ev însan ji hepsê natirse, ê dibê naxwaze herim kuştinê bikim. Ya ka bila dewleta îslamê bana, gotibana ku tu kuştinê bikê, ez jî ez ê te bikujim. Eydî hingî çi dikir? Hingî êdî hingî neçû kuştin nedikir. Yanî sûnc Yek li mala xwe diha wihat pêpelûkê de lingê wî bişemtê, bikevê, bixindirê, lingê wî bişikê, sûnc sûncê vê sîstema layîq û demokrat e. Ha wilo di mala xwe diha wilo di hundirû de birê ve çê bişemtê lingê wî, sûnc sûncê vê sîstema layîq û demokrat e. Belê Sîdê. Ha. Ha ez vê karim bêjim. Yanî ez vêya bêjim, divê ku em ser sebeba bigerin. Yanî serê kêlîka me bê a Xwedê ê ku ew kuştî Xwedê mala wî xirakê Xwedê heqê wî nehêlê ê vî cesaret ji ku dê stand. Êdî ya vê malbatê jî ez tam nizanim ev hê heya min jê nîne. Min ev mesele baş fêm nekiriye. Bila mesele tam zelal bibe, baş bila zelal bibe ka sebeb çi ya, kê kuştiya, sebeb çi hatiye kuştin. Ez vê dirê baş Ez got ez elîmim înşallah ez ê êdî vîdeoke berferehî ez ê li ser vê ez ê çêbikim. Lê hê ez niha nizanim. Televizyona min jî nîna. Ez li xebelara guhdarî nakim. Li ser medyayê jî min zêde taqîb nekim. Min got bila mesele baş zelal bibe. Got meşele mesele baş zelal bû. Erê em ê zê behs bikin. Lê heta ku em behsa sîstemê nekin halo yek yekê Vanan behs bikin jî pûç e yanî ez. Yani ez tu feydê tê de nabînim. Te sêdeyê min. Na na dîsa jî me xeberdanê te anî ser ziman. Yanî weke mîna ku te got qemera arqasî ji bo Mislimana önemlîtir e daha pêşvetir e. Rast e eynî weke ku tu dibêjî seyda. Her salê li gora dewletê Her sal 10,000 zarok têne windakirin. Binê 10,000. Wextê ku mirov bölmîşî roja dike rojê 32 heb. Yanî ne tişekî hîn dike seyda. Yanî ne ku ev keçika me tenê ku hatiye serê wê neke ev ev derdekî zaf giran e û gerek dewlet jî ji bo tiştekî qirêj û pîs digêne hevdu olaxan üstü toplantiyê dikin meclîsa xwe yî pîsî qirêj dîne cem hevdu toplantiya xwe dikin ji bo vê meselê çima nakin? Yanî bera hema ji bo xwedê Ti gaveke veya nigekî ji bo heqiyê avîtibûne seydayê min. Ew jî nîne. Ê weke narîn ê zaf çêbibin seydayê min. Belê eyn wisa. Mesela ana ku li deverekê yek do însan li wî bajarî car carna yek do nexweş dikevin. Em ê bê sûnc sûncê wa kesa ye. Guh li xwe nekin ne nexweş ketina. Lê wextê ku nexweşîke umûmî yanî di her malê de nefsê wê malê pêşeş pêşeşek a li erdê ne û nexweş in, nexweşîke wilo te dît bê salgin, belawela. Hingî sûnc ne sûncê însana ye. Ya ma yekî guh li xwe nekir, ma dua guh li xwe nekir, ma sedî guh li xwe nekir. Ya û ehlê wî bajarî, wî welatî bi yekcar hemû Ji wê nexweşiyê ketine erdê. Hingî em ê bê sûnc sûncê wê dewletê problema pirsgirêka saxliqê ye. Saxliq Bakanlixî di di alana saxliqê de di mesela saxliqê de îmkanatê wê xebatê wê a kêm in, têrê nakin. Ambulansê wê nînin, textorê wê nînin, îlacê wê nînin, qistexanê wê nînin, têrê nakin. Sûnc sûncê wê. Li wextê ku hindik nexweş çêbibin ame bê sûnc sûncê wa şexsayê guh li xwe nekirin. Deyîdî wextê ku qetil, dizî, xirabî, neheqî yek car carikina çêbibê ji deh sala ji 20 sala carekê yek yekî bikujê ew pirsgirêka ew xetaya wa însan e. Lê weke te gotî mezin e rojê 30 nizam çend heb têne kuştin. Salê 10,000 însan têne kuştin. Di dewletekê de. Ey ev ya êdî nebû mesela okey sûncê sîstemê ye. Yanî go dewletê rêyê xwe qarayol tê dibê otoban cada go saxlem çêkir bê xweşik û çêkir bê qeza wê hindik bibin. Lê wextê ku nexweşik çêkiribê wê qeza zehf çêbibin. Gava qeza hindik çêbibin em ê bê sûcê wî şofêr yew guh lê nekiriye. Lê hema her ro her ro her ro her ro di wê di eynî nuqtê de li eynî nuqtê li eynî vîrajê li eynî deverê rojê bi sedan qeza çêdibin. Ê ev ne sûcê şofêra ye. Ya ma yekî nezan bû, yekî di xew de bû, yekî gêj bû, yekî halo bû, yekî bi telefonê ştexilî. Ya ma hema kî ereba werê di vir de qeza dike. Nexwe sûc sûcê qereyolê ye. Sûcê dewletê ye. Li wê dirê xeta ji ji qereyolê ye, ji dewletê ye. Yarê êdî mesele ev e. Got di di welatekî de sûc zehf çêbibin sûcê sîstemê ye. Hindik çêbibin sûcê wa şexsa ye. Ê va ye wilo ye. Ya wa bi zarok winda dibin diçine ku dê. Organ mafyasî wa dibê. Ne wilo? Ma ne organ mafyasî wa dibê. Mesela zehfê organ mafya. Ya însanê ku organ mafyasîtiyê bike ev însan mana wê ev a însanekî xwendevan e. Însanê yanî ku mana wê tib fakultesî xwendiye. Yanî yekî ku ji binî mekteb nexwendibê karê organ mafyasîtiyê bike. Hema ha bay min zarokek da te. Hema min 100 zarok da te. Tê çilo kezeba wa qelbê wa tê jêkê. Tu nikarî jêkê kî. Ya tu nikarî mirîşkê bigurênê. Tu nikarî mirîşkekê je hûrkê bigurênê. Tê çilo kezeba wî tê derxê tê bifroşê bi selametî tê bi yekî ve bikê. Yê ku vê organ mafyasîtî dikê mana wê ew e tu fakultesî xwendiye. Yanî 25 sala unîversîte xwendiye heta unîversîteyê û tu fakultesî jî xwendiye û nizam çiqasî staj kiriye. Ev kiriye. Ha ê ev 25 sala ev textorê ku organ mefê sîtirkê dibin di kîjan mektebê de xwend? Di mekteba Îslamê de bû textor. Na, di mekteba layîq û demokrat de. Di wir de bû textor. Ê li ber destê wî textorî gereke sê çar heb hemşîre jî hebin. Serê xwe nikarê bikê. Ê ew hemşîre jî 20 salekê wa jî xwendiye. Meze tev xwendevan, ekîb xwendevan. Ê ew ew textor bi tenê nikarin vî îşî bikin. Divê ku li pişta va textora hinek esker û polîs jî hebê. Hinek esker û polîs ê qedemelî di siyasetê de ê xwendevan ê ew jî hebin li piştgiriya wa bikin. Ê wa jî hinek mekteb xwendiye, qamûn nizam çi xwendine nizam çi xwendine. Ê de êdî siba wê kevine hepsê de wê yêne girtin. Ê li pişta wa divê ku abuqat hebe, hakim hebe, sewcî hebe. Ê ku organ mefêsîtî bike tev ekîb bi hev re ne. Yanî textorek bi tenê nikare vî îşî bike. Ew textor li pişta wî abuqat heye. Li pişta wî hakim nehene, li pişta wî sewcî nehene. Ê vana sozde çi xwendiye? Goya dibê hiqûq xwendine, hiqûq fakultesî. Vana yanî goya hiqûq xwendiye. Ê ama kîjan hiqûq xwendina? Ne hiqûqa Allah Teala xwendina. Hiqûqa layîq û demokrat xwendina. Ê wan jî mekteb xwendiye. Ê dibê ku êdî li pişta wan sibayê kevê hepsê de ew Gardiyanê wê dê xwendevan in. Ew hepis midûrî xwendevan e. Ê dibê ku hinek xalê wî di meclisê de wan de jî hebin va misade bikin. Mêzena ev hemû yek ekîb hemû jî xwendevan in. Yanî yê gundî cahil nikare vê bike. Yani nikare wê organ mafêsîtî bike. Ê na xwe hate fêmê yê ku vê organ mafêsîtî dike mesela textor filan kes textor yaw çi bêwijdan e çi wehşet e mezin halo kir. Yaw ev textor ew aboqat ew hakim ew sewcî ew esker ew polîs ew beqan ew miletwekîlî ew filan ew bêvan ji ku dê mezûn bûne? Ev 20 salê wan e 25 salê wan e li ku dê xwendin? Di sîstema layîq û di mektebê layîq û demokrat de xwendin. Nexwe sûncê vê ye. Kes behsa win nake. Nabe ev ji ku dê mezin bûne. Mezin ku niha yanî melayekî camiyê xetakê bike yanî yekî ku navê wî mela ye xetayekê bike behsa wî nakin. Behsa mesleka wî dikin. Dibê mezin mela halûne û camî halûne û medrese halûne û Quran qursî ev in û hal û dîn hal û heta dev tabêjin îslamê. Ya behsa wî şexsî nakin. Behsa mesleka wî dikin. Behsa wî dînê ku baweriyê pê aniyê behsa wî dikin. Yanî dev navêjine wî şexsî, dev tavêjina dera ku pê ve girêdayî ya. Ha neyartiya wan bûre ye. Lê pana wextê ku yek vî tiştî dike eva ev ev organ mafyasîtî hemû ji vê sîstema layîq û demokrat mezûn bûne abûqatê xwe ve, bi hakimê xwe ve, bi sewciyê xwe ve, bi gardiyanê xwe ve, bi heps midûriyê xwe ve, bi polîsê xwe ve, bi eskerê xwe ve, bi textorê xwe ve, bi hemşîrê xwe ve hemî Li ber vê sîstemê 25 sala 30 salî xwendina. Ti kes behsa wê sîstema ku jê mezûn bûna behsa wê sîstemê nake. Nêzina ji xwe sîstem bi zanebûn berê xelkê didê tetikçiya. Nadê heqîqî ser sebeba. Nadê ser sebeba. Heqî na nabê wela ji min sebeb ev e. Haydî divê ku em vê dirê em zanibin. Em vê dê nizanibin em çi qa behsa tetikçiya bikin feyde nake. Êvara we teva bi xêr. Ser çavan û sehna. Rastî ez dixwazim vî tiştî bêjim û zê derbikevim musada xwe xwazim. Yanî ji bo vê keçika me ya ku navê Narîn Seyda tu jî hinekî axivî min li te jî guhdar kir. Mesele çi ye Seyda zanî mesele vîjdanê min ho ye. Eger dewletek çiqa qanûnê wê hişk jî bin însanekî ku vîjdan pê re nebê mezin vîjdan pê re nîn her tişt li bêjna we tê. Ez ê mînak ketim. Weke vî însanê ku ku xwe îtiraf kiriye gotiya amê keçikê 200 milyar pere ku ez ê dim te bêxe çuwalekê bavêje nav wê avê ne wilo. Eger vîjdanê wî însanî hebane Yanî wilo vîjdanî wî demek qebûl kir ser 200 milyar pere rajê wî cesedî bêxê nav avekê. Em kengî hatine vê dirûmê? Ez dibêjim yanî însan gerek vîjdanê min ho carna tu însana nas dikê tu dibê wela ne dînê we heye ne îmanê we heye ema merhemetek bi we re heye seyda. Yanî ev fikra min a rastî. Tu dixwazî ser vî çi çi bêjî? Kerem ke. Belê belê na ew Wijdan gere bi çi çê bibe? Ku ev wijdan di bin eğîtîma Îslamê de derbas nebe çê nabe. Ev wijdan wê bi eğîtîma Îslamê çê be. Û ev wijdan piştra. Gere qanûn hişa beşerî ku beşer be ez ê wê hiş bikim ew jî feyde nake. Ku qanûnê îslamê hakim be. Ku qanûnê îslamê hakim be. Ba em mîkrofona xwe bigirim. Mesela ji dêlaz mîkrofonê bigirim min tijî avêtî. Ez mîkrofonê girim. Mesela ku qanûnê îslamê ne hakim bin ya wijdan ew wijdan wê çilo çêbê. Nîna. Ya gereka ew wijdan jî divê ku di bin eğîtîma İslamê de çêbê. İslamê di bin eğîtîma İslamê de derbas nebû. Yan jî derbas bû jî wijdanê wî wijdan çênebû. Tamam. Wijdan û merhemet pê re nîna. Ê gereka êdî tirs pê re hebê. Tirs. Tirsa çi? Ne Tirsa sed salî di hepsê de. Tirsa sed sal hepis wî wijdanî ne firên nake. Tamam wijdan nîne ku wî ji wê wê xirabiyê dûr bike. Ê na we gere çi hebe? Gere tirsek hebe. Ê ew tirs jî ku ne tirsa ku Allah Teala daniye. Ne tirsa cezayê Allah be bi tirsa sed sal hepis ew jî feyde nake. Ya mêrik va gelekan em dibihîzin dibe ku ez herim di hepsê de birizim jî ez ê çim wî bikujim. Heyra wî nekuje têkeve hepsê de ya ew dibe di hepsê de birizim jî. Yanî sed salî hepis jî dê ber çavê xwe wî dikuje. Ha ji xwe wijdan pê re nîne. Merhemet pê re nîne. Ê ji xwe yê ku wijdan û merhemetê jî çêbike îslam e. Ê hay tamam wijdan pê re nîne. Qene bila tirs hebe. Ê kîjan tirs? Tirsa sed sal hepis ku qanûnê beşerî daniye wir feyde nake. Gere tirsa weke Allah Teala dibêje welekum fil qîsasî heyatun ya ulil elbab. Ey xwedî hişn û aqilmendin û ji we re di qisasê de heyat û jiyan heye. Yanî qisas dibe sebebê heyat û jiyanê. Çilo gava ez zanibim ez ê me kuştin ez naçim kuştinê nakim. Tirsa Allah Teala min re nîne ku min ji kuştinê dûr bike. Ê naxwe tirsa qisasê yê min dûr bike. Deyîdî ava ji bo wê qisasê hem min ew nekuşt ava heyata wî jî xilas bû. Ê ku min ew kuştibane ew jî ez heyatma me kuştin. Ava mezena heyata me her dua wê çûbana. Biz ji bo wilo heyata min jî xilas bû û ya wî jî xilas bû. Lê ku qisasiyet nebe, ava em ê her roj xebera re dibihîzin. Deh sal, 20 sal hepis danê de, pêşeş însan kuştine, wî ji hepsê derxistine, efû kir, tê wî ji hepsê derdixin, mecbûr in rojekê wî efû bikin. Îdî rê di hepsa de nîne, ji qatila, ji filana, ji bêhvana rê di hepsa de nake, mecbûr serê deh sala carekê efû ke genel umûmî derxin, ê wa derxin. Derxistiye di eynî şevê de. Ya îro ev deh salî wî ne di hepsê de razandiye, 20 salî wî di hepsê de razandiye, dîçe di eynî şevê de bi hinek mana dibe ez ê çim wa jî paqij kim, ez ê wa jî kujim û ez ê dîsa êm vegerim û emrê xwe yî mayî ez ê dîsa di hepsê de derbas kim. Ya ava dewlet pêşînen wî teşwîqî kuştinê dike, dibê heyra tu çiqa kuştinê bike te nakujim. Ka bila weke îslamê gotî ez ê te bikujim hingî kuştin nedikir. Êdî lomanê mezene di ber îslamê re di ber Quranê de gereke şûr jî hebê. Hema heyran û qurban û tenê çê nabê. Tê hineka jê, tê tirsa Allah Teala ji wa re bêjê waz û nesîheta li wa kê. Zehfê însan heye bi vana êne rê destê xwe ji heramiyê û xirabiyê û ji diziyê û kuştinê û ji talanê wê destê xwe kişênin. Wate got bin eğîtîma îslamî de derbas bin. Ha yekî îdî bi vê çê nebû. Îdî wê bi şûr, ji tirsa şûr wê nigê xwe baskê xwe bibikişênê. Ê de êdî ev sîstema layîq û demokrat ne tirsa Allah Teala ji wan re dibêjin 25 sala di mektebê de bi televîzyonê xwe, bi filîmê xwe, bi filanê xwe, bi bêvanê xwe, bi mektebê xwe ne tirsa Allah Teala dikine di qelbê wa de û ne şûrê tirsa yontema îslamî got ne receta tirsa îslamê bê receta got ew tirsê dênin ew tirs jî feyde nake ew jî tirsekê dênin ama tirsê wa Feyde nake. Dibê 20 sala hepis, 40 salî, 100 salî hepis. Dibê bila bê. Ez ê herim di hepsê de qîma xwe bê tênê. A dizî cana em diza dibihîzin got 300 carî sabiqê wî ji diziyê çêbû. 300 carî pîrek kuştine ser bazinekî destê wê jê kiriye û bazin diziya. Destê xwe avêtiye çentê pîrekê û di bin erebê de di bin treynê de di bin tramvayê de maye û perçiqiya. Yanî vî însanî 200 300 carî ji wa diziyê wilo wehşî. Yanî hem diziyê dike û hem pêre xelkê dikuje. Hatiye girtin û berdan, hatiye girtin û hatiye berdan. Eva hate fehmê ku ev feyde nake. Heta ku Îslam nebe hakim û ev milet di bin eğîtîma Îslamê de derbas nebe, ew ê halo be. Dema ku Îslam hakim û serê sedsalî carekê ji yan kuştinek ya dizîkek ya çêdibû yan çênedibû. Ê de êdî niha rojê sed însan têne kuştin. Rojê hezar însan tê kuştin. Rojê hezar însan diziya wî tê kirin. Ha rojê hezar însan tê tê dibe dolandirma, tê xapandin. Bi hîle û hewl û ser mala xwe rûnişt li mala xwe rûniştiya bi telefonê dikeve hesabê te de sed milyarê te di nava saniyekê de sed milyarê te dibe. Bi yek telefonî li te digerê. Di nava deqekê de bi çi serweta te heye hemîkî diqulbêne ser hesabê xwe. Ê yaw dewlet milet elimandiye ku bê ka ez çilo pera qezenç bikim. Negotiye ka tirsa Allah Teala bidim. Got tirsa Allah Teala dewlet nedê wan e a wê sûc sûcê Peki dewletê Seyda tu xwediye. ser vî tiştî tu çawa bêje rastî ez merak dikim ez gelekî lê fikirîm. Mesela ev însanê ku 200 milyarî gotiye ez ê rajima 200 milyarî û laşê avêtiye nav avê pişt re çê mala baldiza heke xweha wî ye diçê li wê dirê gol mêj bikî. Wê kê lê tê xwe bîrayîna me ne însan ji bo Xwedê Tehela ji bo Rebê Elemê çê sicde ne wilo. Gelo misade bike Seyda niha îro zê bêjim Xweda li bîrayê min bîra min ez ji bo Xwedayê xwe çime sicde ji bo Xwedê min emir kiriye. Ema Xwedê Teala gotiye zilmê re zilmê nekin ji ber zilmê re çavê xwe miç bikin. Ji xwe çavê xwe miç nekin û ev însan Xweda tê bîrayê çê sicde hem de piştî ku laşê vê keçikê tavê ji avê diçê sicde. Pekî vîjdanî vî însanî wekî raşte laşê wê keçikê ji ser 200 milyar pera vîjdanî wî li ku derê bû? Hingî Xweda ne li bîra wî bû qey. Şexsî nêzî Seyda mesele vîjdan mesele tî semtêne eynî diberê. Ê tamam. Yaw îdî ew wijdan tê ji ku de ênî? Yaw dibê ser çava wijdan wijdan ê ka wijdan li ku dirê ya? Wijdan tê bi kîjan dikanê firoşê ez diherim ji xwe re bênim. Ser çava her kes bê wijdan wijdan. Ê ev wijdanî li ku dirê ku em herin ji xwe re bênin? Yanî wijdan ji ber xwe weke niha çav ji ber xwe bi min ve ye, qelb ji ber xwe bi min ve ye. Yaw ev wijdan çi ye? Yanî min got diçê ji ku dê ji xwe re tênê, berê nîne em ê ji ku dê ji xwe re êne. Ê temam ev wijdan bi êtîma îslamî ye. Got îslam pê re nebe, îslam îslam wijdan ji min re çêdike. Îslam wê rehmet û şefqetê dike dewrê de. Îslam miho firên dike ku Seyda miho ez dixwazim zilmê neke, ez rica tehdayê bikim neke. şaş min fêm neke ama vî tiştî jî bifikire gelek însanê xeyrî muslim jî hene. Di nav me mislimanan de jî tiştê xirab çêdibin nav xeyrî misliman lê belê gelek însanê xeyrî muslim gelek însanê ku înkara Xwedê dahî dikin hene tamam ew di navbêra wa Xwedayê wa de ye lê belê destê wa naçê heywanetekî ku biêşênin yanî rastî ev ji ber ku ez va tişta meraq dikim ez ji te dipirsim Seyda tu min nas dikî. Tamam tamam. Ya ez got diştexlim mîkrofona te vekirî bi dengê min min vegerê. Mezin. Ya wana. Got eğîtîma Îslamê nebe. Ev tiştê halo hema wilo bi derbê de naqewimê. Kî were vê durmê wilo ke. Misliman jî bê navê wî û kafir jî bê. Yanî ma vî însanî heta niha çima wilo nedikir. Yaw hê ew tişt nehatibû meydanê. Got sersebeb çêbûn wê kêlîkê. Got sersebeb çêbûn yanî ev tiştê ku îro qewimiye. Eynî tişt di serê kê de jî werê wilo kê. Yanî hê neketiye wê tiştî de. Ma hema her kêlîk însan direqisin. Niha niha hûn direqisin avê bide 120 însan bide ha niha direqisin. Ya ortam ne ortama reqsê ye. Lê ev sed însanên vê dirê ku her ne ciyekî reqsê, reqs û govend lê hebe, dahol û zirne û kemaçe hebe, meydan meydana dawetê bê, reqsê bê, ortam ortama wê ya, wê reqsa wa werê. Niha çima kes ji we nareqsê? Yanî ew rih û xwestek û tebîetê reqsê niha di we di hemû de heye. Lê niha çima wina reqisin? Yaw ka gere ewrê reqsê gere çê bibin. Heta ewrê reqsê yanî sersebebê reqsê çê nebin wê çima hema wilo wê xwe cih de hijênin û reqisênin. Na. Yanî tebîetê vana ez ê bêjim va însana ji reqsê re museîd e. Lê ama Her kêlîk nareqisin, ku ortameke reqsê dîtin wê li wê dê reqisin. Evan însana hemû jî ana ev 80 milyon însan qom pîl e. Ev sed sal e di bin vê êtîma layîq û demokrat de derbas bûna hemû ji vî tiştî re museîd in. Yanî tebîetê wan, mîjiyê wan hemû ji vî wehşetê re museîd e. Lê êdî kengî vê wehşetê kin? Heta siba êdî ewrê wê çê bibe. Ortama reqsê û govendê çêbû êdî wê reqsa xwe govenda xwe kin. Di nav kafira de jî wile û di nav vayê ku de misliman e. Yaw Devkî misliman Seyda e. ama bi devkî demokrasî jî misliman e. nabêjin herin însana qetil Sereser bikin Xwedê ji te razî bê. Belê. Belê. Na hêdî yaw dengê te li min divegerê Xwedê zaf zîqezîqê dikêlo. Belê demokrasî dibê here kuştinê bike. Çawa demokrasî ne? Ma ma gerek em hey hey here kuştinê bike. Yaw demokrasî wê ortamê ji te re hazir dike. Ma mana demokrasî çi ye? Demokrasî nabêje bila hakimiyet ji millet re bê. Ê millet qanûna çêdike. Ê ma ne wî milletî wê demokrasiyê got kî ez qanûna Allah Teala qebûl nakim em ê qanûna çêkin. Wa di meclisê xwe de qanûnek çêkir got got cezayê kuştinê 10 sal hepis. Cezayê kuştinê 20 sal hepis. Eva vê demokrasiyê di zarokatî de ji mektebê re ji min re got got cezayê kuştinê 20 sal hepis. Ha. Naxwe tamam. Ez karim kuştinê bikim. Ez nayême kuştin. Ez ê 20 salê xwe razim ez ê herim xelkê bikujim. Dilê xwe rehet bikim. Şeytan hûn ê ji min re bêje. Ez ê demokrasiya teşwîqî. Wê demokrasiyê got got pera ji xwe re qezenç bikim. Ez elman me qezençkirina pera. Dirêkinê ve ez ê çilo pera qezenç bikim. Wê sîstemê ez wilo kirim. Ya dimêzênim bi perê xwe yê textoriyê ez zengîn nabim. Û yan têra min nakin. Ez ne elman me qenaetê, qenaet neda min. Ez elman de hema wilo got, hema perê min çêbin çêbin. Ya dimêzênim ya ez ê bi vî perê meaşê textoriyê zaf zengîn nabim. Ê naxwazê çim kezeba yekî ji cê dizim û ez ê firoşim di nava deqekê de ez ê 100 trilyon pere qezenç bikim. Meaşê ku salekê ji textoriyê min qezenç nedikir, ez ê di nava saetekê de qezenç bikim. Çilo demokrasî me teşwîqî xirabiyê nake? Ji xwe ev demokrasî ev qas ji wê çêbûwa. Êdî nam nikarin berfereyê hemû tiştiyan bêjin. Ya wê bê wijdan, wijdan, wijdan. Ê temam ser çava ev wijdanî li ku dê ku ez harim ji xwe re bênim. Ya ev wijdan bê ku yanî li deverekê bi eğîtîmekê werê dîtin. Eğîtîmek werê dîtin. Yanî wijdanê min nîne ê kerem ka terbiyekê bide min û wijdanê min çêka. Merhemetê bike dilê min de. Ê wela bi qanûnê te û bi şîretê te û vir û dera dinê yê beşerî çênabê. Ancak got ne bi qanûna Allah Teala bê, ne bi qanûna Allah Teala bê çênabê. Ne bi weaz û nesîhetê Allah Teala ê Qur'anê bê çênabê. Demê ez ê ji heyata pêxembera sehabiya Ez ê ana tebîetê hemû însana tebîetê însana çi dixwazê got ana ez yekî ji yek yekî bigirê ana mektûba ji te dipirsim medenî ji te dipirsim ana medenî ez ê ji te pirsim semra ez ê ji te pirsim got ana yek te bigirê dest û ningê te girêdê û te bênê malê ji bo kuştinê bê ez ê te kujim. Dîsê roja bê dîsê roj şûnde heftîkek şûnde ez ê te kujim. Yanî kesin tu zanê ku tu hatiye girtin û tê piştî sê çar rojî dî heftîke dî tê ê kuştin. Û tu di wê malê de dest û ningê te girêdayî ye. Ya firsetin bikevne destê te de ku tu jî hinek ji wa kesa tu bikujî firsetin bikevne destê te de tê kuştinê kê yan no. Ji bo ku tu xwe xilas bikî û tu wa bikujî tu heyfa xwe tu bê hey wa min ez nekuştime hey wa ez ê ew ê bikujin ka ez jî ez ê hineka ji wa bikujim. Tê yanî tê wê bikujî. Tê wê wekî goyê bikujin ez jî ez ê wa kujim. Tê êdî mezin e sehabiyekî Pêxember aleyhissalatu vesselam. Qebîlekek hatin ji deverekê hatine Medîneyê ji Pêxember re gotin gola em Misliman bûne lê kes nîne ji me re Îslamê bêje ka hinek sehabiyê xwe bişêne deqene me bielmîne Îslamê. Rabû Pêxember aleyhisselam şeş heb sehabiyê xwe yê alim ê hafîzul Quran bi wan re rê kir deqene li wî bajarî Îslamê bêjin ji wê qebîlê re. Rabû van însana di rê de xayintî kir. Sê heb kuştin sê heb ji wan sehabiyan kuştin û sê heb jî yekî dî jî sê heb hiştin yekî pey re di rê de xwe xilas kir mane do diriya destê wan de. Van kesa vê qebîlê çiwa bi her du sehabî firotine muşrikê Mekkeyê. Firotine muşrikê Mekkeyê got vaya me Misliman teslîmî we kirin û helqas peran wî jî hûnê di heyfa zilamê wê got li herba Bedrê hatibû kuştin hûnê wa bikujin. Yek ji wan a Xebabê kurê Xebab bû. Xubeyb, Xubeyb bû. Xubeyb. Ev Xubeyb di malekê de. Esîr girtin. Got ka heta bila zilamê me, mirovê me tev ji deverê dûr werin, em ê wî bikujin. Di odekê de esîrek girêdayî ye. Zarokekî malê heye û li birê veçê weke sê çar salî ye. Tu nebê bê xebera diya xwe wa li malê digerê diçê oda Xubeyb. Diçê odeka Xubeyb. Xubeyb jî ji xwe re pê re dileyîzê, pê re heneka dike û beriya hingî ji xwediyê malê re gotibû ka Mûsa, ka cizanê cilêt bidine min, hê ez waz nekuştime deqin ez xwe paqij bikim. Ez mûyê xwe filanê xwe ez xwe paqij bikim. Cilêt jî danê de, îmkanetê wî cizan. Yanî kêr jî danê de. Û ev zarok xafil dibe ji dê û bavê xwe û diçe odeka Xubeyb. Ya pîreka malê li zaroka xwe digerê ka zaroka min ka zaroka min dimêzêne goval deng li odeka Xubeyb tê. Kezebê wê diqetê. Divê zaroka min ketê nav lapê wî de wele wê zaroka me kuşê. Ya pîrek hal û tê devê dêrî dimêzênê. Govayê Xubeyb ew zarok daniye ser kaba xwe û weke ku zaroka wî bê pê re dileyîzê. Pê re heneka dike, pê re dikenê, şefqet û merhemetê jê re tê nîşandan. Û diya wî ha hal û hindik maya yanî kezebê wê biqetê. Çav pê dikeve Mêzên û gova Xubeyb bi zaroka wê re dileyîzê. Divê ma qey tirsê guazê wî bikujim. Wellahî ez ez wî nakujim. Dînê min misade nake. Tamam we ez girtime ji kuştinê re. We ez girtime ku hûn lê ma vî zarokî çi heya wî jê heya. Çi gunhê vî zarok ev di dînê me îslamê de. Mesela Xubeyb jî yek ji ehlê Mekkeyê bû. Misliman bûbû. Her du jî welatiyê wî yanî însanê wî welatî bûn. Weke berwê darekê bûn. Însanê wî welatî bûn. Ama ew Xubeyb bi kultura îslamê mezin bû. Îslamê wilo kire serê wî de got kes gunhê kesî nahilgirê. Erê dê û bavê wî te girtine wê te bikujin lê ma gunhê wî dê û bavî ne zaroka re ne zaroka wî rê ew zarokî masûm e. Di nezera Îslamê de, di baweriya Îslamê de, di eqîdeya Îslamê de zarokê kafira jî bin misliman in û masûm in, zarok bi masûm in. Ê ana got ne ew bana, got Xubeyb ne misliman bana, kî dî bana wê heyfa xwe hinadibana, zaroka malê bana û kî malê bana wê kuştibana. Êdî wiha re gav hê mînakek, bi hezara mînakê wilo hene. Yaw divê ku di bin eğîtîma Îslamê re derbas bin. Kesê ku di bin eğîtîma Îslamê re derbas nebê, eğîtîma Îslamî nestandibê, wijdan û merhemet pê re nîne. Ha heta deverekê wijdan û merhemet wê pê re hebê. Ku hate nuqta dawiyê Xwedê ew kî jî bê wê wijdan û merhemet nîne. Ne tirsa axiretê pê re, ne tirsa cenetê heye, ne tirsa cehenemê pê re heye. Wê çima wê neke? Û îdameyê rabin rûnin, em ê beya vî însanî çima merhemet pê re nîne û çima wijdan pê re nîne û çima hala. Ê temam de hera we merhemet da banê de. Ê wijdan ew ê li ku dê? Yanî li ku dê difirotin, li ku dirê bela dikirin, kê dida û neda her kesî, da her kesî û neda wî ya. Ya ka kesek nabêjê mana ev însan li ku dê mezin bû. Ev însan li ku dê mezin bû. Ev 100 sala ji eğitim û terbiya îslamî dûr in. Êdî behsa nimêja wî dikin. Ku ma nimêjeke seresere dikin. Ma nimêja wan tu dibê qey bi zanebûn e. Yani êdî çima ji hemû wa tê behsa nimêjê dikin. Yani deqene nimêjê pîs bikin ha ha mesela însanê hal û nimêjker e. Yani medyayê jî vê qenala kafir a ew mesela nimêjê nizam çilo kê bela kiriye. Yani ma peyre çû xwarin jî xwar. Ê dena xwe bila behsa xwarinê jî bikin. Ê peyre çû raza ê bila behsa xewê jî bikin. Ê peyre çû serê xwe jî şişt. Ê bila behsa serşiştinê jî bikin. Yani çima ji hemû wa tên bi nimêjê ve girê didin. Hûn û xisûsî behsa nimêjê dikin. Yani gaye deqene nimêjê ha naxwe demê zindekayê dî nimêj çi ye? Deqene nimêjê pîs bikin û nimêjê sivik bibînin. Na wana ne nimêj dikim ne wilo dikim. Ha tênê ser vê dirê. Sêde wextê ku digot digot çiye Quran qursî wê netanîne gunde me hineka beraz û neyarê dînê îslamê Seyda em xebera te. Belê eynû. Ku li wê dirê. û winda bûbana, wê daîm behsa çi kiribana? Wê dî behsa kuştinê nedikirin, behsa qa wê daîmî dî te babet mana İslamê. Ha meza Quran qursî halona, ha camî halona, ha medrese halona. Ji xwe dî vê medyaya kemalîst heta hinek Mislimanê me yê ehmeq ê ku dînê xwe nizanin wa jî wilo kiribana. Ya tamam du camiyê de olayî ke wilo qewimî. Ê ê di qistexana de jî diqewimî çima hûn dev behsa qistexana nakin? Ê di mekteba de her roj diqewimî çima hûn behsa mekteba nakin? Ê di her qurûmê de wilo çêdibin. Ê çima hûn behsa wan jî nakin? He naxwe derdê va şerê wa bi îslamê re ye. Êdî li îslamê û hincetekê ne. Ê di mekteba de her ro olayî wilo çênabin. Mîsal kurmancê me zanin. Ez ê li ser kurmancê tê kurmancê me ew mevsimlik îşçî hene. Amela. Mevsimlik îşçî em kurmancî ji me kurmanca pê ve kes mevsimlik îşçîtiyê nake. Yani ev koletiya. Wê du heyva sê heyva çine welatê findiqa, patata, bacana li va welatê tirka bi nanozik û bi koletî ji wan re mewsimlik îşçîtiyê kin. Mewsimlik kole ne, ne mewsimlik îşçî ne. Cana ev miletê me êdî çawîşê emela. Cana hinek çawîş û keçika ku bi wan re emeletîtiyê dike. Çawîş wê keçikê narevênê. Çawîş û heta ew keçik û çawîşa xwe. Di nakevne hev hevdu narevêne. Belê. Sala di dinê dîsa eynî gundî keçikê xwe bi wî zilamî re dişêne findiqa, dişêne emeletê tîtiyê. Ne wilo? Belê. Mede kesek nabê çawîş halûne, findiq halûne, emele halûne, welam keçê xwe naşêne findiqa, keçê xwe naşêne emeletîtiyê, wela çawîş halûne, kesek behsa vî mesleka çawîştiyê nake. Heta bi eynî çawîşê ku keçik revandiye, bi eynî çawîşî re sala di dinê dîsa xelk keçê xwe dişêne. Lê deka bila êdî mala carekê êdî bi helalî wê keçika gotê li balê dersê dixwênê bi helalî bila bi wê keçikê re bizewicê û êdî wê dinya alemê vê ha mala halûne ha mala halûne mala mêzina keçika got li balê dixwend Aleykum selam. Wê mala halûne û keçê xwe neşêne camiyê û keçê xwe neşêne Quranê û keçê xwe Neşêne cem mala û mala çav berdina. Yaw kesek behsa mielma nake. Mielm dil dikeve orenciya xwe. Dextor dil dikeve nexweşiyê xwe. Nizanim çi çi dikeve de. Xwediyê şirketa tekstîlê dil dikeve emela xwe. Îşçiya ku li balê dişixulê. Yê patron û sekretera xwe her tiştî. Kesek nabe ev patron halûne û tekstîl halûne û fabrîka halûne û mekteb halûne û ti kes behsa wan nake. Wê meselekê pîs nakin lê ku mesele hata Hema yekî ku navê wî îslamî bê, wî dî dev tabêjine îslamê. Ev derdê wa ne ew e te dît bê uzum yemek değil, baxciyê dewmek. Derdê wa ne ew e tirî bixwin, li xwediyê rez bixin. Derdê wa ne ew e ku bê çima keçik hatiye revandin. Derdê wa ew e bê li malê xin, li mesleka alimtiyê xin, li camiyê xin, li îslamê xin. Derdê wa. Şerrê wa kîn û buxda wa bi Îslamê re ye. Erê. Êdî ez ê weşanê ez ê bigirim lê va hey em mêvanê ku hatine bila. Selam aleykum Melayê me Şêrînî Delal tu çawa ye? Mela Abdallah qusîrê mêze nake. Keyfa min ji xeberdana wî. Tamam Seydayê min emanetê Xwedê be Xwedê te la rehma xwe bike înşallah. Sivê nemêzenî. Belê. Selam aleyküm. Sivê nemêzenî ez ê weşanê bigirim. Tamam Seydayê min emanetê Xwedê be Selam aleyküm ve rahmetullah. Belê aleyküm selam ve rahmetullah berekatuhu çal. Selefî Salih. Seyda tu qisra bike Xwedê xêr te Xwedê ji te razî Seyda ev Xwedê ji te razî be tu çawa te baş mesela. Deqeke ser. Deng tê hûlê. A belê ha na deng tê ama tu jî bi gotineke xwe bêje em ê weşanê bigirin. Seyda son kelime olarak Saf suresi 10 11. Ayetê tu dikariş me re bixwînî. Saf suresi 10 11. Ayet. Suretê Saf? Belê. 11 12. Suretê Saf Saf Saf. Sad an 10 Dengê mikrofona xwe bigirin. Saf suresi 10 11. Tamam. Tamam. Tamam değil mikrofona xwe bigire lê dengê mikrofona te zaf nexweş e. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbê alemê dîsa bang li bawermenda dike. Divê ya eyyuhellezîne amenu. Ey wanê ku îman û bawerî anîne. Hel edullukum ala ticaretin. Ez ticaretekê, bazirganiyekê, danûstandinekê nîşanî we bikim. Ez ticaretekê ji we re bêjim kî ku ew ticaret tuncîkum we xilas bike min ezabin elîm ji wî ezabê bi êş. Yanî hûn ê ticaretekê bikin, bi wê ticaretê re ew ticaretê we ji wî ezabê bi êş xilas bike. Danûstandinekê hûn ê bikin. Hûn ê danûstandinekê bikin, ew ticareta we yê we ji wî ezabê xilas bike. Belê. Ew ticaret çi ye? Belê ya Rabbî ka ji me re bêje. Hava got. Tu'minune billahî. Hûn ê îmanê bi Allah Teala bêne. Ev yek. Ne got heme hûn ê hebûna wî tenê qebûl bikin. Mana îmana bi Allah Teala ceza berfirah. Yanî hûn ê wî ji xwe re îleh qebûl bikin. Îbadet ji wî tenê re bikin. Heqê qanûnçêkirinê hakimiyetê hûn ê ji wî tenê re qebûl bikin. Wa Resûlî hûn ê îmanê bi pêxemberî wî bênin. Resûlî wî Muhammed aleyhissalatu vesselam. Çi qat tiştê ku Muhammed aleyhissalatu vesselam ji cem Allah Teala ji me re aniye hûn ê qebûl bikin. Ev di du. A sisiya wa Tucahidûne fî sebîlillahî û hûn ê di riya Allah Teala de hûn ê cîhadê bikin, hûn ê xebatê bikin. Ji bo hakimiyeta dînê Allah Teala hûn ê bixebitin. Lê êdî xebata bi ziman bê, xebata bi dev bê, xebata bi pera bê, xebata bi can bê, xebata bi mal bê, xebata bi sîlahê bê, bê çi îcab kir hûn ê bi wî hawayî hûn ê ji riya Allah Teala re, ji dînê Allah Teala re hûn ê cîhadê bikin. Cîhad ne îlah ya bi sîlahê tenê. Hewce kir zemanê wê hat û nê biya sîlahê jî kin. Mesela Pêxember aleyhissalatu vesselam 13 sala li Mekkeyê cîhad kir. Henê cîhada bi ziman. Piştra ku hate Medînê Allah Teala destûra wî da, îdî got vayê ku hûn ji welatê we derxistin û zulm we kirina û hûn jî izina we hate dayîn gon wa re herbê bikin. Gava kafira me re herb kir, me re cîhad kir û ji xwe niha dewletê kafir Ewropayê hemû jî me re herbê dikin. Em herbê bikin Divê ku qeweteke me çêbû em va kafira re em herbê bikin. Bi amwalîkum bi malê xwe hûn ê cîhadê bikin wa enfusîkum bi nefsa xwe hûn ê cîhadê bikin. Bi malê xwe, bi bedena xwe, bi xwîna xwe. Ha zalîkum xeyrun lekum. Ev ji we re hê çêtir e. În kuntum ta'lemûn. Heger hûn zanibin ev ji we re hê çêtir e. Ha hingî yexfir lekum zunûbekum wê Allah Teala gunhê we ji we re efû bike we yudxilkum cennatin û wê we têxê bax û bexçene û cennetine wilo ku tecrî min tehtîha el enhar ku di binê wa re çem û robar diherikin we mesakîne teyyîbeten û hinek meskenê pak û paqij cîsekin di cennetê de wê bidê we fî cennatî ednin di wan bexçê ednê de wê bidê we. Aha zalîkel fewzul azîm aha xelasiya mezin, kar û qezenca mezin, serfiraziya mezin ha ev a. We uxra û yeke dinê jî wê Allah Teala bidê we. Tuhibbûneha ku hûn hejê dikin. Ew çi ya? Nesrun minallahi ji teref Allah Teala ve alîkariyek wê bi were werê kirin we fethun qerîbun û fetheke ji nêzîk de wê Allah Teala fethekê jî ji were bike nesîb. We beşşîril mu'minîn û ya Muhammed mizgîniyê bide bawermenda. Mizgîniyê bide bawermenda. Erê. Ew ticaret ku em malê xwe yê ku ew malê ku Allah Teala dayê me em carekê dî wî malî difiroşin Allah Teala yanî di riya wî de didin. Ew bedena ku ew rihê ku Allah Teala dayê me em wê bedenê carekê dî di riya wî de fida bikin. Ne ku malê ku Allah didê te tu di riya serokekî dinê de di riya însanekî weke xwe de tu xerc bikî. Ew bedena ku Allah Teala dayê te Wê bedenê ne ku tu di riya însanekî weke xwe de tu bidê kuştin. Ya û rih rihê ku Allah Teala dayê te, xwîn xwîna ku Allah Teala dayê te dibê ku ew xwîn di riya Allah Teala de birjê. Ne di riya îlahekî sixte de, Rebbekî sixte, a serok bê serok, a dewlet bê dewlet, filan kes û bêvan kes û. Di riya taxûta de vê riha xwe, vê bedena xwe, vî malê xwe. Fida neka. Allah Teala bêjî mal malê min bû. Min da ta. Rih rihê got min dabû te, beden bedena got min dabû te, xwîn xwîna got min dabû te, te çû te diriya taxûtekî de însanekî weke xwe de te fida kir. Cenneta bidime te. Ez ê te efû bikim. Fêm bû? Êdî Allah Teala me teva bigerênê ji van mucahîdê ku diriya Allah Teala de şer dikin, xebat û xizmetê dikin ji bo î'layê kelîmetillah, ji bo ku dînê Allah Teala bibe hakim. Ji dêla ku em ê dînê beşerî, qanûna însanekî bikin hakim, divê ku em qanûna Allah Teala bikin hakim, em li wê bixebitin. Hemû belê gelê temaşevana me di xêr û xweşiyê de qusurê nemêzin vayê dinê me neanîne weşanê dema me wextê me nema qediya û me di xêr û xweşiyê de selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu ve axiru dawana elhamdülillahi rabbil alemin daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev a hemd û pesn her ji Allahê Rabbin û Rabbê alemê.